Arçûvê berdewamiya operasyona rizgarkirina bajarê Mosulê da li hindek cihan supayê Iraqê gelek nêzîkî rûybarê Dîcle bûye wekû taxê Somer û taxê Domîs. Di heman demda şer û pêkdadan bê rawastiyanin di navbera leşkerê Iraqê û çekdarên Dewleta Îslamî. Belê her wekî leşkerê Iraqê diyartiyen ku destkeftên gelek mezin destxwe înayne mîna nêzîkbûna wan ji bo rîbarê Dîcle. البداية شكرا لكم، شكرا لقناتكم الكريمة التي جاهدت وواكبت في الخطوط الأمامية. Di destpêkê de spas bo we, spas bo kanalê we. Hûn hatine çeperên pêşî. Em li taxê Somer li dawiya taxa Somerin û şukur bo Xwedê pêşveçûn berdewam e. û her wekû hûn dibînin nûka wek berê nîne. Hemed bo Xwedê me ew şkenandin û pêşrewiya me berdewam e. هذا خط الصدماني. Ev çepera pêşî ya çekdarên Daeş e. Ew nîv bo 1 kîlometre dûrî cemê Diclê ne. Em li dora 1 kîlometrê nêzik bûne û eger tu ji cihekî bilind temaşe bikî tê bibînî. Di gel vê çendê awarebûna xelkê bajarê Mosulê ya berdewam e. Her taxekê bûye meydana şerî zorbey hawlatiyan mal û halên xwe bi cih têlin û qesta cihên êmin dikin. والدهم توفى. اوه بابوان امر خودی کر بو ناوباخچه مالان دا وشارد بو ام چو مینای نو ام و گرانو که ام لتاخی وحده در کفتین بردمان هاون داعشا لسروان بو و هم بو خودی و پلیس اتحادی و لشکر عراقی و خودی و محمد و علی دیگل هوا بید. Leşkerê Iraqê gehiştine nêzik rîbarê Dîcle li taxê Domîs û taxê Somer. Şarazayên leşkerî wasa diyarken ku dê bîte takerêkek ji bo têperbûna leşkerê Iraqê bo aliyê rastê bajarê Mosulê. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.